Duyemîn pêşengeha pirtûkan a Amedê bi beşdariya heftê û du weşanxaneyan li Sümer Parkê dest pê kir. Pêşengeh ji aliyê Serokatiya Daireya Çand û Hunerê a Şaredariya Bajarê mezin a Amedê tê lidarxistin. Hêmaya îsal a fuarê azadî ye. Hevşaredara Bajarê mezin a Amedê Gülten Kişanak, hevşaredarên navçeyan, nûnerên saziyên civakên sivîl, xwediyên weşanxaneyan, nivîskar û gelek kes beşdarê vekirina pêşengehê bûn. Di fuarê de panel, semîner, helbestxwendin, şano û konser jî hene. Di nav 6 rojan de 75 bername bêne pêkanîn. Wek gerdişgelê hevalan îsal me yekem car pratikek nû li darxist. Ev pratik jî ji niha pê ve fuarên ku ji hêla Şaredariya Bajarê mezin ve were li darxistin ya Amedê, ew ê her sal mêvanê Rûmetê yek xelat wergire ji hêla fuarê ve. Her sal mêvanekî Rûmetê ê fuarê heye û îsal jî helbestvan Ahmed Hüseynê mêvanê fuarê ê Rûmetê ye. Roj baş Amedê, roj baş. Dema tu kirasê reşgirêdanê, li bejna zagirosan radipêçî, roj baş. Duyemîn pêşengeha pirtûkan a Amedê di navbera 17 û 22 Gulanê de her rojê di navbera 10 û 8 êvarê de di xizmetê de ye. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.